Demê em ji Efrîn derketin em 45 roj em di Efrîn de man. Mesekê millet gi derketin yani hatin şebe em jî derketin. Em hatin em heft malbet em bi hev re derketin. Û vir jî çikê zehmetê bî însan ji hev tehmil nake meselen roka di me re nizanê. Em rabîn çûyîn Helebê xwe malê xwe. Em çûn Heleb jî wek şeş mah heft mah em man vê heza çêbî. Yanî millet jî tirsî em derketin şara dera. Ji wê meselê em ro çûyîn Heqiromî. Çadir vegirtin, sibere kibandin. Yanî gotî bi ezeb îkram bû yanî xêr e. Ê mesekir nebî heze jî dibên hon saetek din, du saetî din, sê saetî din. Yanî milet tirsî. Bînayet jî pir diket yanî zehmet bû. Wê me wê manê em derketin şebayê me got em sekin du rûn sê rûn hefta kin. Em ê hevdu îdare kin em ê her malê xwe tekiro. Wextê zinzel çêbûye me xew kiribî saet dew diya me xew kir. Em xwe hesî yanî me dî em ê darin tên ve çire jî mirî bî. Ez û qîskê xwe bibî. Me ser ki bes îsfinc bin me darin tên û barbarê me û em nizanim em çûn kî bî. Çîşkê lê hedî bî em derketin gif şora ketin millet gif şora ket. Ji wê çûn de em bi heqê romî de ketin. Û baran lê dike û here û baran zehmetek me kimî me dî. Yani hîn ji ê Efrîn çetintir bî. Bo tûnî em hatin şebe. Şebe jî me nizanê rûke din û çadirin jî. Çadir zehmet e. Ji me re jî û ji xwedanî malê re jî zehmet e. Ji heftî mehê de em derketin hatin em şeş aîle bîn her yekî hinek derkê de bela bîn. Û me got em ê sekinekê çû bibe meselê me heta Xwedê çû dike. Navê min Rola Hemo e ji Gorda me. Em ji Efrîn derketin ber topê Erdogan. Em hatên Şehbayê em şeş aîle tev hev dibîn. Robiyê me li derê Eyşe tune bî em çûn li Heleb. Li Heleb jî ber vê zilzelê em derketin hatên. Em derketin hatên em hatên Şehba malê tîmin. Hewşê me seqet bî em nizanin biftilin em nizanin neftilin. Sê qiçik min hene qiçikê mûrik in û Eyşe tune ye şîrê qiçik tune mozû tune ye Eyşe yanî pir zor e zehmet e vi derê. Yanî bila me bibînin dewlet bila xwe tedexul kin yanî yanî pir zehmet e.